لە یەکەم وتاریدا دانۆڵد ترامپ هێرش دەکاتە سەر سەرۆک جۆو بایدن. بەرنووسی سەرۆک بایدن بۆ بوژاندنەوەی ئابووری ئەمریکا دەبرێتە سینەت بۆ دەنگدان. پێشبڕکێی ئۆتۆمبێل لە ناوچە شاخاوییەکانی هەرێمی کوردستاندا. خۆشهاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشن و لەگەڵ سڵاو و خۆشەویستی تایبەتی بەڵێن ساڵح دەست دەکەین بە کورد کۆنێکشنی ئەمڕۆمان. و ez jî Salih Demîcer bi xêrhatina we dikim û bi yekem raporta bernameyê ji Amerîka dest pê dikim. Di axaftina xwe ya yekem de piştî bicîhiştina desthilatê Serokê berê yê Amerîka Donald Trump rexne li siyasetên Serok Joe Biden kirin û dûpat kir li ser serkerdayetiya Partiya Komarî di konfransa karê siyasî yê muhafizkaran de li wîlayeta Florîda. Wî bal kişand lê piştrast nekir ku ew ê xwe ji bo hilbijartinên sala 2024 an wekû kandîd birbijêre. Roja Yekşemê li konferansa Tevgera Siyasî ya Konservatîf anku CPAC ya li Florîdayê bêguman beşdarwan pesna mirovekî tenê dan. Ez li vir im ku heta dawiyê piştgiriya Serok Trump bikim. Ew herî baştirîn serokê jiyana min bû. Di çalakiya salane ku berê cihê afirandina fikrên konservatîf bû, îsal bi tenê li ser Donald Trump bû. Li dijî kevneşopiya serokên berê ku ji siyasetê dûr dikevin, Trump li dijî Serok Joe Biden bi tundî axivî. Joe Biden di dîroka nûjen ya hemû serokan de meheka pir xirab derbas kir. Heta niha ji xwe diyar bûye ku rêveberiya Biden li dijî kar in, Li dijî malbat in, li dijî sînor in, li dijî enerjiyê ne, li dijî jin û zanistê ne. Biden roja Yekşemê bi malbata xwe li dêrekî nêzîkî mala xwe yê Delaware derbas kir. Qesra Spî berê vê konferansa CPAC'ê axaftina Trump paşguh kir. Em ê li vir gelek wextê xwe li ser serokê berê Trump derbas nekin. Trump nîşan da lê piştrast nekir ku ev ê di sala 2024 an de dîsa bikeve hilbijartinê. Lê wî helwesta xwe bo berdewamî kontrolkirina partiyê eşkere kir, tevî ku gelekî komarî ji ber rola wî ya êrîşa Kongresê ya şeşê meha yekê rexne dikin. Bi hezaran alîgirên wî di dema ku serkeftina Biden dihat pejirandin êrîşî Kongresê kirin. Bi berdewamî dibêjin, wê Trump partiyeke nû ava bike. Partiya Komarî heye. Ew me pitir ji berê yekgirtî bike û bihêztir bike. Ez partiyeke nû ava nakim. Trump bi berdewamî gef li dijî qanûndanerên Komarî kir ku li gorî wî ev ne pişte wan in ku di nav wan de kesên ku deng dan bo împîçkirina wî jî hene. Trump behsa êrîşa Kongresê nekir û dîsa got ev di hilbijartinê bi ser ket. Pisporên siyasî dibêjin gotinên vî perçebûna partiyê kûr dike û kesên ku nerm rê dûr dixe. Ew kesan dixwazin ku berbijarekî bibînin ku bikarîbe ji bo Emrîkayê karên dirust bike û nîneratiya we bike û ji bo welatî karên baş bike, bi demokratan re kar bike. Ew naxwazin ew parçebûna qirêj û nefret ku nûke çêdibe berdewam bibe. Konferansa CPAC piranî li Washingtonê dihat lidarxistin lê îsal li Florida hat çêkirin ku li vir qedexeyên vayrusa korona sist in. Piraniya beşdarwan tedbîrên sexlemî paşguh kirin. پاش ئەوەی بەرنووسەکەی سەرۆک جۆو بایدن بۆ بوژاندنەوەی ئابووری لەم سەروەختەی پەتای کۆرۆنادا لە ئەنجومەنی نوێنەران پەسەند کرا، ئێستا بەرنووسەکە کە بە بڕی یەک ملیار و 900 ملیۆن دۆلارە دەبرێتە سینەت. لە ئەنجومەنی نوێنەران تەنها دیموکراتەکان دەنگیان بەو بەرنووسەی بایدن داوە. وەک چاودێر دەڵێن دەنگدانی سینات تاقیکردنەوەیەکە بۆ ئەو داوای یەکگرتوویەی سەرۆک بایدن دەیکات. ڕێژەی تووشبوون بە کۆڤید ناینتین لە ئەمریکا ڕووی لە کەمکردنە و حکومەت ڕەزامەندی بەپەلەی دەرکردووە بۆ ڤاکسینی سێیەم، بەڵام قەیرانی ئابووری هەر بەردەوامە. یارمەتی یەک پۆینت نۆ ترەیلیۆن دۆلاری بایدن کە بە پاکێجی حەسانەوەی کۆڤید ناسراوە، بۆ یارمەتیدانی بێکاران و قوتابخانە کێشەدارەکان و پیشەسازییە. پڕۆژە یاساکە تەنیا بە پشتگیری دێموکراتەکان لە ئەنجوومەنی نوێنەراندا پەسەند کرا. لە ئیستاشدا دەبێ بڕواتە سینات کە بریتییە لە سەد ئەندام کە بە شێوەیەکی بەرامبەر لە نێوان دێموکرات و کۆمارییەکاندا دابەش بووە. بەڵام کامیلا هێرێس جێگری سەرۆککۆمار دەتوانێ ئەم بەرامبەرییە بشکێنێ. بۆ پەسەندکردنی ئەو پڕۆژە یاسایە کە بڕی 1400 دۆلار بە زۆربەی ئەمریکییەکان دەدا، تەنانەت یەک دەنگی دێموکراتەکانیش نابێ لەدەست بدرێ. هەموو دێموکراتەکان لە بارەی پڕۆژە یاساکەوە هاودەنگ نییەن. هەندێک دەیانەوێ بۆ بەرزکردنەوەی ئاستی کەمترین مووچە بۆ ساعەتی 15 دولار کە لە پڕۆژە یاساکەی سیناتدا نییە، شەڕ بکەن. من لە بنەڕەتدا پشتگیری زیادکردنی مووچە دەکەم لە پڕۆژەیاسای کۆڤیددا، چونکە ئەمە بەشێکی گەورەیە لە باشبوونەوەی ئابووری. ئەو کەسانەی کە زۆرترین زیانیان بەردەکەوێت بە هۆی داهاتی کەمەوە، زۆربەیان خەڵکی کرێکار و زۆربەشیان ژنن کە پارەیەکی زۆر کەمیان پێدەدرێت. هەندێک لە سیناتۆرە دیموکرات و کۆمارییەکان پیشنیاری ئەوە دەکەن لە بری بەرزکردنەوەی ئاستی مووچە بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە پڕۆژە یاساکەدا دەتوانن کاری تر بکەن وەک کەمنەکردنەوەی باج بۆ ئەو کومپانیانەی کە مووچەکان زیاد ناکەن. بە گشتی کۆمارییەکان مشتومڕی ئەوە دەکەن کە یارمەتی ئابوورییەکان کەمتر بێ. ئەم پرۆژەیە ئامانجدار نییە. ئێمە پرۆژەیەکی کۆماریمان هەیە. وەک دەزانن لەبارەی پرۆژەکەوە لەگەڵ سەرۆک و دەوروبەرەکەی لەسەر ئەو بابەتە قسەمان دەکرد، بەڵام هیچ وەڵامێکمان دەست نەخست. پرۆژەکە زۆر زیاتر ئامانجدار و سەرنجڕاکێشە و لەسەر بەرنامەیەکی ڕاستەقینەی تەندروستی و بابەتەکانی ئابووری بەپەلە جەخت دەکاتەوە. بەڕێوبەرانی دێمۆکرات دەیانەوێت تا 14 ی مانگی سێ پڕۆژە یاساکە ببێتە یاسا، واتە تا ئەو کاتەی کە ماوەی یارمەتییەکان بۆ بێکارەکان بەسەر دەچێ. ئەگەر پڕۆژەکە تێپەڕێت، دەبێتە شەشەمین خولی یارمەتییەکانی حکوومەتی فیدراڵ لە میانەی ئەم پەتای کۆرۆنادا. پلاتفۆرمەکانی دەنگی ئەمریکا لەسەر ئینتەرنێت. بۆ ئاگاداربوون لە نوێترین هەواڵ و زانیاریەکانی ڕۆژ سەردانی ماڵپەڕی دەنگی ئەمریکا بکە. هەواڵەکانی سیاسی، ئابووری، هونەری وەرزشی لای ئێمە ببیستە و ببینە. لە ئەپەکانیشەوە هەواڵەکان لە هەموو شوێنێکدا بەردەستن. دەنگی ئەمریکا. خێرایی، متمانە، ڕاستگۆیی. Vekolerên Neteweyên Yekgirtî di raporteke xwe de ragihand ku kuştin û girtin û îşkencekirina bi deh hezaran welatiyên Sûrî ji aliyê desthilatdaran ve û herwiha hinek hêzên opozisyonê ve li dirêjiya deh salên şerê welêt digihe asta gunehkariyên şer li dijî mirovahiyê. Ev ragihandin tê çi wateyê ji bo qurbaniyan û malbatên wan? Ji bo ronîkirina vê mijarê niha Rêzdar Şepal Brahîm endamê nivîsgeha Neteweyên Yekgirtî ya ji bo girtiyan ji Almanya bi me re ye. Dem baş Kek Şepal, tu wek girtiyekî berê ku te bêhtirî du salan di zîndanên rejîmê de derbas kirin di dema krîza Sûriyê de, tu dibêjî ev ragihandina vekolerên Neteweyên Yekgirtî tê çi wateyê ji bo qurbaniyan û malbatên wan? Spas kekê Salih. Bi rastî wek hûn tev de jî zanin yanî Netewên Yekbûyî di raporta xwe a dawî de wisa got û anha jî gotin derdikevin ji ragihandina Netewê Yekbûyî de got wek rejîma Sûrî û her wiha yanî ew kes in ku bi navê xwe dikin opozisyon Ewana jî wek sûcên yanî dijî mirovahiyê werin sûckirin. Bi rastî rejîma Sûrî ez wek nemûnek yanî bi hezara teban ketin bi dehê hezara ketin wan zindana de tiştê ku kirin ez behwer dikim yanî Hitler bi xwe wilo nekir yanî li dijî miletê xwe û li dijî kesê ku opozisyon bûn jê re. Fa dirêj kir gelekî di behweriyê min de Netewên Yekbûyî ew jî yanî qelsayî gelek kirin û ew jî di gelek devera de bêdeng bûn heta giha vê astayê. Nemûnek tenê dixwazim bêjim berî pênc şeş sala me ji wezîrê derve yê Almanya re jî got me got dema ku win yanî vê mafê mirova bi kar newênin û îro bi kêmayî milyonek kesê ji Sûriye hatiye li Almanyaya behwer bikin Winê winê zehmetiya jî bikişênin, win nima karin kontrol jî bikin û ya di dua miletê we jî wê li dijî we derkevê. Yanî em hemû jî Baş e kek zanin. Şepal bibûre ez axaftina te dibirim. Yanî li Almanya wek nimûne ew dadgeha dawî ye ku em bibêjin kesekî ku li gel rejîmê bû piştre ji rejîmê veqetiya dadgehkirina wî yanî ji bo welatekî wek Almanya tê çi wateyê di demekê de ku berpirsên rejîmê bi xwe azad in û kuştina xwe hîn jî berdewam in? Rast e pirsa gelek hêja bû kekê Salih yanî di a Iyad Xerîb de û her wiha Enwer Reslan hê dadgeh biryara dawî nedaye. بەهوەریا من دە نامەک بوو نامەک بوو وەک یەعنی ئەز دبێژم وەک چاوا هایکۆ ماس وەزیرە دەرڤە ژی گۆتێ ئەڵمانیا یەعنی گاڤەک تاریخی بوو گاڤەک دیرۆکی بوو چاوا ئەم حەموو ژی زانن یەعنی دڤێ ئەم دیرۆکێ ژبیر نەکن چاوا میلۆسۆڤیچ چاوا مەسەلەن جێگری وی گرادگیچ ئەڤ حەموو ژی د شەرێ بۆسنا دە و سەرۆکێ سڕبیا بوو یەعنی چاوا پشتی دە 15 ساڵە دادگە هاتن ڤەکرن و حەتا ڕۆژا ئیرۆ دادگا دی شەرێ سڕبیا دە نەهاتیە گرتن. بەهوەریە م دە بەلکی مژار گرێدایە ب مەسەلا سیاسی ڤە بەلکی هینا دیتنا یەعنی یەک یەعنی وەک ئەم بێژن حکوومەتەک بەدیل نەدیتنە لێ د بەهوەریا م دە دادگەه وێ ڤەبن ئەڤ خۆرتێ گۆ li vê derê dadgeh bû di bahweriya min de Belkî ê kêm problem kirine yanî çar sal û nîv lê bûrîn ji ber ku li pêşendaneke dû mayî. Bibûre kekê Şepal yanî niha mîkanîzma ku Neteweyên Yekgirtî karibe van van kesan em bibêjin eger gotin evana gunehkariyên şer in dijî mirovahiyê ti mîkanîzmek heye li cem Neteweyên Yekgirtî ku karibe bide dû wa kesên ku ev gunehkarî kirî yanî çi li Sûriyê çi li derveyî Sûriyê? Taban ana ew dibêjin li cem me weke meselê teknîk no li cem me em gihana astekê em karin wan tişta her tiştî em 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 bikar bênin. Yanî meselê çawa fehs dikin û têsta çêdikin û çawa bûye çawa nebûye. Lê di behweriyê min de kak Salih yanî ew soretê ku Qeyser derxistin ew yanî hewce nake got îro lîkolîna ji vê vê mijarê re bike yanî doseyê girtiya Dosek fi'len yanî hat hilwişandin çi ji rejîmê çi ji opozisyonê yanî mafê vê doseyê nedanê de. Di bahweriya min de ku Netewê Yekbûyî bixwazin bigihin bi rastîkê di çi çê dibê ew ê de bahweriya min de hewce jî nake û dereng jî kirin. Lê em wan kesê ku em di mafê mirova de dişopênin em karê xwe berdewam dikin Bahweriya min tim heye wê rojek were yanî ji Beşar El Esed bigire heta bi ew rejîma wî her wiha ew kesê çekdar ku gelek problem dijî mirova kirin dijî Baş e însaniyetê kekê Şepal yanî niha rejîm ji ji dema seretayiya şer de tim dibêje ew di zindanan de kesî îşkence nakin yanî kesên girtî îşkence nakin Tu bi xwe nêzîkî du salan tu girtî bûyî, tu li zîndanên herî xerab ên rejîmê girtî bûyî, tu rastî êşkencê bûyî. Tu çawa dikarî, tu îro di nivîsîgeha girtiyanî ya neteweyên girtî de yî, tu çawa dikarî va tiştê ku bi te re çêbûyî belge bikî û bibêjî na rejîm kuştinê dike û êşkenceyê jî dike? Me li me li Cenêv jî got û me berî anha jî li Brukselê jî gotiye û her wiha jî em gihan gelek li devera. Ez bawer im nima hewce dike yanî tu bêje ji ber ku ne min tenê bi bi hezara xortê ku eşkence xwarin yanî tiştê xwe li ser ragihandinê li ser tewsîqê her tişt gotin. Piştre jî Soretê ku Qeyser derketin di behweriya min de dîsa ez tekîd dikim ew şek û yeqîn wana ew ji hevdû vekir. Yanî îro her kes zanê tiştê ku di wa zindana de dibê. Yanî behwer bike em negihan di dema Hitler de lê wek me xwend Bahwer bike Hitler bi gelek rehmettir bû ji ji Beşar El Esed û rejîma wî. Ji ber ku dijminatî bi xwe newlo bû kekê Salih. Dijminatî ana dema ku tu dijminê însanekî bê tu wî Bibûre bigirê. kekê Şepal ez dîsa axaftina te dibirim. Di rapora Neteweyên Yekgirtî ya vê dawiyê de dibêjin ku yanî em bêjin artêşa Sûriye azad bi Cibhet Nesra DAIŞ'ê wan jî li gel rejîmê êşkence û girtin kirine tevî ku ji rejîmê kêmtir bin jî. Wê demê çi ferq û ciyawazî di navîna rejîmê û opozisyonê bi giştî heye eger ev yek rast bê? Bahwer bike yanî ew seqafeta rejîm li hemû devera bela bûye û grûpê cekdar gelek problem kirine û bi xwe jî zanin îro yek li Ferensa heye ew jî dadgehê de ye wê biryara xwe bidê bi heqî wî de. Kuştin û eşkence li hemû devera di Sûriya de bû, lê em hemû jî zanin wek rejîm zêdeyî 93 di raporta xwe li Cenêfê jî me tekîd kir, 93 li problemê ku çêbûn yan em bêjin sûceyên dijî mirovayiyê ew rejîm di ber de berpirsyar e, lê heftê dî jî. Çi kesê ku grûpê wî çekdar wana problêm hatiye kirin bi Sûriya giştî. Ji ber wilo em ne tenê dixwazin kesê ku di rejîm de dadgeh bibin. Lê belê em dixwazin her kesê ku problêm kiribe li welatê Sûriya pîşa dadgehê were muhasebe Belê kirin û nerîna û te ew ê zelal bû Şepal Brahîm endamê Nivîsgeha Neteweyên Yekgirtî ya ji bo girtiyan tu ji Almanya me re bî gelek spas bo beşdarbûna te. بەپێی ئامارە نوێیەکانی ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی سەبارەت بە پەتای کۆرۆنا، تووشبوون بەم پەتایە گەیشتۆتە زیاتر لە 113 ملیۆن و 820 هەزار کەس لە سەرانسەری جیهاندا، هەروەها زیاتر لە دوو ملیۆن و 527 هەزار کەسیش بەهۆی کۆرۆناوە گیانیان لەدەستداوە. بەپێی ئەم ئامارە نوێیانەی ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی کە درەنگانێکی ڕۆژی دووشەممە بڵاوکراونەتەوە، تەنها لە ئەمریکا زیاتر لە 28 ملیۆن و 650 هەزار کەس هەڵگری ڤایرۆسی کۆڤید 19 و ژمارەی ئەوانەش کە بەم پەتایە مردوون 514 هەزار کەسی تێپەڕاندووە. لەم ڕاپۆرتەی ڕێکخراوی تەندروستی جیهانیدا وڵاتی هندستان بە دووەم خراپترین وڵات دانراوە و تا ئامادەکردنی ئامارەکان زیاتر لە 11 ملیۆن و 112 هەزار کەس تووشی پەتاکە بوون. بەڕازیل بە پلەی سێیەم دێت بەلانی کەم دە ملیۆن و 500 هەزار کەس تووشی کۆرۆنا بوون و زیاتر لە 254 هەزار کەسیش گیانیان لەدەستداوە. لە بەریتانیاش تا درەنگانێکی ڕۆژی دووشەممە بەلانی کەم چوار ملیۆن و 182 هەزار کەس تووشی پەتاکە بوون و نزیکەی 123 هەزار کەسیش بە کۆرۆنا مردوون. Ji bo rûbûna vê vîrusê li bajarê New Yorkê du bingehên mezin ên vaksînkirina xelkê hatin avakirin ku mezintirîn bingeh in li wîlayetê û ew encama karekî hevbeş e di navbera ajansên wîlayetê û yên federalî de. Rojê 3000 kes li her bingehekê têne vaksînkirin. Peyamnêrê me li New Yorkê zanyariyên bêhtir hene. Li bajarê New Yorkê du navendên vaksînê yên nû hatin vekirin. Ev navendana bi navê Mega Vaccine Site tên binavkirin. Ji ber ku ev navendana li bajarê New Yorkê navendên vaksînê yên herî mezin in. Di van navendan de rojane 3000 kes tên vaksînkirin. Navendên navborî bi hevkariya FEMA ango Ajansa Birêvebirina Lezîtî a Federal û Desthilatdariya Wîlayetê ve tê birêvebirin. Yek ji wan navendan li taxa Brooklynê û ya din jî li taxa Queensê hate vekirin. Ev navend ji aliyê karbidestên wîlayetê û yên federalî ve hatiye damezrandin. Mebesta navendê ew e hemû şiyana xwe bide kar ji bo ku rojane 3000 kes bên vaksînkirin. Wîlayetê ji bo vê taxê ev navend hilbijartiye. Lewra ev derfetê dide me ku ji bo civakê em bi awayek ji xwe bawer vaksînê bi wekhevî bidin. Û bi vî awayî em dikarin vaksînê bigehînin civakên ku pêtir Covid-19 lê belav e û zirar dîtiye û li jêr xeterê ne. Tom Eller jî rûniştvanekî Brooklynê ye û bal kişand ser hêsanî û alîkariya navendê. Îro gelek bi asanî min vaksîn wergirt. Hê pênc deqîqe ji bo jivanê min mane lê min zûtir vaksîn wergirt û derketim. Ez piçekê zû hatibûm ji bo ku bizanim çi çê dibe. Karmend pir dostane bûn. Flowers Robinson jî ji bo navenda vaksînê ya ku li taxa Queensê de cih digire alîkariyê dide. Robinson wek rêvebira tîma xwe wiha axivî. Me navendeka mezin a vaksînan li vê rê vekir. Kesên ku dixwazin vaksîna werbigirin tên vê rê. Ev navend bi taybetî jî li navenda taxa Queens hate vekirin ku bala her kes bi awayekê rehet bikarbîne û vaksînan bibe. Ethel Ridder jî ji bo vaksînkirina xwe hatiye navendê û wiha qala pêvajoya vaksînkirina xwe kir. Her tişt pir baş e û bi rehetî bû. Em di hundir de ketên rêzê, piştra jî karmendan em di derheqê vaksînê de agedar kirîn. Paşî wan em vaksîn kirîn. Da ku bizanin her tiştek baş rê veçe, 15 deqan em hêlayne rawestandin. Wisa dixuyî ku navendên vaksînê yên nû pir bi rêxistinî û hêsan tên birêvebirin. Ev jî New Yorkiyan dilgeş dike. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York. 60 ساڵ لەمەوبەر سەرۆک جۆن ئێف کەنەدی فرمانێکی مۆر کرد تایبەت بە هێزی ئاشتی. ئەم هێزی ئاشتییە ڕێکخراوێکی نێونەتەوەیی خۆبەخشانەیە و ئەرکەکەی بەرزڕاگرتنی ئاشتی و دۆستایەتییە. ئەڵبەتە کار و ئەرکەکانی ئەم هێزە ئاشتیانەیە بەبێ گرفت و تەگەرە نەبوون. لەم ڕاپۆرتەدا هەندێ لە خۆبەخشەکانی هێزی ئاشتی باس لە ئەزموونی خۆیان دەکەن. 60 ساڵ لەمەوبەر ئەم بیرۆکەیە هاتە گۆڕێ. سەرۆکی پێشووتر جۆن کەنەدی پرۆگرامەکەی دیاری کرد، هەروەها ئاسۆی ئەوەشی ئەمریکاییە لاوەکان بچنە دەرەوەی وڵات نەک تەنها شان بە شانی هاوڵاتیانی وڵاتانی دیکە خزمەت بکەن، بەڵکو لەوانیشەوە فێر ببن. What is remarkable is that there is no salary for the members of the Peace Corps. ئەوەی جێی سەرنجە ئەندامانی ڕێکخراوی ئاشتی مووچەیان نییە. ئەوان دەڕۆنە دەرەوەی وڵات لە هەمان ئاستی هاوڵاتیانی ئەو وڵاتەدا دەژین. ئەوان دوو بۆ سێ ساڵ بەسەر دەبەن و بەشێکی ژیانیان تەرخان دەکەن لە پێناو ئاشتی و بەهێزکردنی پەیوەندییەکان. ئەوان پیاوان لە سەرانسەری جیهاندا پێکەوە دەبەستنەوە. هەندێک گوتیان بیرۆکەکە بوێرانە بوو، بەڵام دوای 60 ساڵ بیرۆکەکە ئامانجی خۆی پێکا. بیرۆکەیەکی مەزن بوو، ئەوەش بەهۆی کارکردنی کۆڵنەدەرانەی خۆبەخشان و وڵاتانی میوانداریکەر. پێموایە ئامانجەکە وەک ستراتیژییەکی درێژخایەن بۆ برەودان بە ئاشتی و دۆستایەتی بە ئەندازەیەکی زۆر سەرکەوتوو بووە. لە ماوەی 60 ساڵی ڕابردوودا نزیکەی 241 هەزار خۆبەخشی ڕێکخراوی ئاشتی لە پتر لە 140 وڵاتی جیهان خزمەتیان کرد. Peace Corps volunteers range in age from. تەمەنی خۆبەخشانی ڕێکخراوی ئاشتی لە نێوان 20 بۆ 85 ساڵانە، زۆربەیان لە بیستەکانی تەمەنیاندان، بەڵام کاتێک وەک بەڕێوبەری وڵات خزمەتم لە مەلاوی دەکرد، بەتەمەنترین خۆبەخشمان ئەم کاتە خانمێکی 82 ساڵان بوو. کارۆڵ سپان تەمەن 26 ساڵان بوو کاتێک بڕیاری خزمەتکردنی لە ڕێکخراوی ئاشتی لە ڕۆمانیا دا، بە سێ ساڵ دوای هەرەسهێنانی کۆمیونیزم بوو. دوەین ماتیوز، ئەویش یەکێکە لەوانەی لە ساڵی 2013 هەتا 2015 لە مەلاوی بەسەر برد، ناوبراو ئێستا کار لەگەڵ وەزارەتی نیشتەجێکردن و گەشەپێدانی شارستانی دەکات. دوەین خەڵکی شاری لیتل ڕۆکە لە ستانی ئارکەنسۆ، هەرگیز گەشتی بۆ دەرەوەی وڵات نەکردبوو. کاتێک گەیشتمە مەلاوی، دووچاری کلتوری تەواوی جیاواز بووم، یەکەم هەفتە و دواتر ترسناک بوو، زۆر ناخۆش بوو، بەڵام ئەو کاتەی ڕێکخراوی ئاشتیم بەجێهێشت، دەستم بە گریان کرد، ئەوە باشترین بڕیار بوو کە لە تافی لاویمدا هەتا ئەو کاتە دابووم. کاتێک دوەین لە مەلاوی بوو وەک ڕاوێژکاری تەندروستی بۆ کۆمەڵگەیەک خزمەتی دەکرد و لەسەر چەندان پرۆژە کاری دەکرد، یەکێک لەوانەی دوەین شانازی پێوە دەکات بەدەستهێنانی نزیکەی 7000 دۆلار بوو بۆ بنیادنانی سەنتەرێکی لاوان. لە ڕاستیدا کۆمەڵگەکە بەشداریان بە ڕێژەی 30% و ئەوەی پێویستمان پێ هەبوو کرد، زەویەکەیان پێداین هەروەها دەستی کار و بڕێک خشت و بەرد، بەهۆی بەشداری کۆمەڵگەکەوە پارەشی لێمایەوە، هەر بۆیە دەزانم ئەم پڕۆژەیە دەمێنێتەوە چونکە کۆمەڵگەکە گەرەکیان بوو. کریس دستیش لە ساڵی 2018 هەتا 2020 لە گواتیمالا خزمەتی کرد. کریس ئێستا لەسەر ئاستی هەرێمی خەڵک بۆ ڕێکخراوی ئاشتی ناونووس دەکات. لە کۆمەڵگەیەکی بچووکی مایادا دەژیم، لە نزیکەی 2000 کەسن و من لەگەڵ خانەوادەیەکی سێ نەوەیی مایا ڕەسەندا دەژیم. لە ڕاستیدا زۆر خۆش بوو، هەرچەندە قەڵەباڵغ بوو، بەڵام زۆر خۆش بوو. کریس دەڵێت، کاتێک لەوێ بووم کارم لەگەڵ وەزارەتی کشتوکاڵی گواتیمالا دەکرد بۆ جێبەجێکردنی پرۆگرامی هۆشیاری گوندنشینان. لە ڕاستیدا کارم لەگەڵیاندا دەکرد بۆ ڕاهێنان پێکردن لە پێناو زیادکردنی تواناکانی جوتیارانی گوندەکانی مایا. ئامانجەکە بۆ زیادکردنی توانای چاندنی خۆراک، دەرەنجام کەمکردنەوەی مەترسی نەبوونی خۆراک و بەدخۆراکی و هەروەها برسێتی. ماثیو و دێستەش دەڵێن ئەزموونی ژیان فێر نەدەبوون ئەگەر لە گەڵ ڕێکخراوی ئاشتی کاریان نەکردایە و ئەم ئەزموونەی ژیان فێر نەدەبوون. زۆر کەس لە هەرێمی کوردستانی عێراق سوود لە سروشتی ناوچە شاخاوییەکانی هەرێمەکە وەردەگرن و بۆ مەبەستی جۆراوجۆریش بەکاری دەهێنن، نموونە زۆرن و یەکێک لەوانە بەکارهێنانیەتی بۆ پشبڕکێی ئۆتۆمبێل، وەک لەم ڕاپۆرتەدا باس دەکرێ ئەو کەسانەی ئەم جۆرە پێشبڕکێیە دەکەن گۆڕانکاریان لە ئۆتۆمبێلەکانیشیاندا کردووە. بەبێ گوێدانە مەترسی و سەختییەکان. ئۆتۆمبێلەکانیان بە ناو لم و قوڕ و بەرددا لێدەخوڕن و بەرەو لوتکەی گردەکان دەڕۆن. لەم ساڵانەی دواییدا کێبڕکێی سەرکەشیی ئۆتۆمبێلەکان بووەتە چالاکییەکی وەرزشی باو لە پارێزگای سلێمانی و تەواوی هەرێمی کوردستاندا. ناوچەی شاخاوی و سەختی هەرێمی کوردستان شوێنێکی لەبارە بۆ ئەنجامدانی وەرزشە سەرکێشییەکان و لێرەشدا دەیان ئۆتۆمبێل کە بەشێکیان لە هەرێمی کوردستان و بەتایبەت بۆ ئەم وەرزشە دروستکراون، بە سەرکەوتن بەسەر شوێنە سەختەکاندا کێبڕکێ دەکەن بۆ بردنەوە. ئەم یاریەمان ئەنجام ماوە چەند شوێنێکمان دیاری کرد تا ئێستا سێ شوێن سێ شوێنمان دیاری کرد و بەشداریمان تیا کرد و دوو شوێنی ترمان ماوە شوێنەکانیش بە گوێرەی خاڵبەندییە تر ئەوەی کە بە یەک جار بڕوا دەی بۆ نووسرێ ئەوەی بە دووەم جار بڕوا لاش خاڵەوە دەست پێکا بەرەو خوارتر بە گوێرەی جێگەکان. ئەم کێبڕکێی ئۆتۆمبێل چالاکییەکی مەترسیدارە و ئاسان نییە، پێویستی بە شۆفێری بەتوانا و ئۆتۆمبێلی تایبەت هەیە کە دەستکارییەکی بەرچاو کرابێت و ئامادەبێت بۆ لێخوڕین بە ناو ئاو و قوڕ و لمدا و بتوانێت بەسەر بەرزاییەکاندا سەرکەوێت. لە هەمانکاتیشدا سەرەڕای هەموو ئەمانە دەکرێت ئەنجامی مەترسیدار بکەوێتەوە و ئۆتۆمبێلەکە و شۆفێرەکەشی زیانیان بەربکەوێت. ئەمە ئەم هیوایەتەمان هەیە ئێمە چەند سایەق چەند شوفێرێکین تەقریبەن لە کوردستان 200 300 ئۆتۆمبێلی ئەوامان هەیە هەمووی دەستکاری دەکرێت هەر یەک بە توانای خۆی ئەمە دەچین چێندریش سەختە لە قوڕ لە بەفر لە ئاو لەو شوێنە سەختانە لەو چیا و لە دۆڵ و ئەوانە ئەوە ئارەزووی خۆمان هەیە جمعان دەرەچی. بەشێکی بەرچاو لە خەڵکی حەزیان بە سەیرکردنی ئەم جۆرە چالاکییانە هەیە، هەربۆیە هەزاران کەس لەم جێگەیەدا کۆبوونەتەوە و هانی شۆفێر یان ئۆتۆمبێلی دڵخوازیان دەدەن کە کێبڕکێیەکە ببەنەوە. یاساکانی هەیە بە پێی کاتە، هەیە بە پێی چاڵ و چۆڵییە، بە ئینگلیزی فلێکسی پێڵێن، هەشە بە ناو لمایە، هەیانە بە ناو بەردەڵانە، لێرە بەردەڵانمان کەمە، ناو ئاویشمان هەیە بە ناو ئاوا ئەڕۆن لێیەن. ئێستا زیاتر وەی ئەمڕۆ لە شوێنی دوو لم خۆڵێکا بوو ئێستا ئاخیر شوێنی شوێنی فلێکسێکە بە چاڵ و چۆڵیا سەرکەی بچنە سەرەوە. ئەو ئۆتۆمبێلە سەرکەش و شۆفێرانەی لێرەدا دەبینرێن لە ناوچە جیاوازەکانی کوردستانەوە کۆبوونەتەوە و لە چەندین گروپی جیاجیا پێکدێن، ئەوان هەر جارێک و لە پارێزگایەکدا بە ئەنجامدانی ئەم وەرزشە پڕ مەترسییە کێبڕکێ دەکەن بۆ بردنەوە. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. بینەرên hêja bi vê raportê Kurd Connection îro bi dawî tê ta roja înê her şad û bextewar bin. لە لای منیشەوە هەر لە خۆشیا جێتان بێڵین تا کورد کۆنێکشنی داهاتوو.